Ji bo temamkirina vekolîna xwe. Ez dê beşdar bim di pêşangeha Duhok ya Pertûkê. Em wek heval dê pişikdar bîn di pêşangeha Duhok ya Pertûkê de. Min zor hez heye çime her pêşangeheka pertûkan. Ez bêjim heke tu ne şeyî bi xwe safir bî di xîlalê heyata xwe de, di xîlalê pertûxanê de şeyî safir bî û seqafetê dewletê dî bi xwe şêwekî ciwan wergirî. Min carekî kitêba xwend, heyata min bedil kir, re'yê min bedil kir, tiştekî can ez bînim wekî hevalê mirovî ye. Pertûk baştirîn hevala bo min. Lewa ez dê beşdar bim vê pêşangehê de. Ji ber hindê ez dê beşdar bim pêşangeha Duhokê ya Pertûkê. Pertûk û jêder pişkeka serekî ne ji prosesa xwendinê li zankoyê de bo mamostayê û qutabiyan. Lewra ez wek mamostayekê zankoyê dê pişikdar bim pêşangehê de. Pêncemîn pêşangeha Duhok ya Pertûkê dê li roja çarşembî sîhê 11 2016 hête vekirin ta ku pêncî 12 dê ya berdewam bîtin li demijmêr dehî spêdê ta şeşî êvarî li hola konferansa li zankoya Duhok hatin ku hemiyane.